Destpêka hema meha Hezîranê bû biryarek hate dayîn ku ji bo motorên li parêzgeha Hesekê divê qedexe be. Ev çend roj in li ser qedexekirina çûn û hatina motoran li parêzgeha Hesekê derbas bû. Bi vê biryarê Rêveberiya Trafîkê ya Hesekê ragihand ku qedexeya motorsiklêtan heya radeyekê li ber dizî û şêlandinê rê hatiye girtin. Li gorî ew dibêjin rewşa ewlehiyê li gorî piştî biryarê baştir bûye. Di vê demê dawî de gelek bûyerên dizî, şêlandin û qezayên trafîkê li parêzgeha Hesekê rû didan. Ji rêveberên trafîkê beriya niha ji Ronahî TV re ragihandibû ku berpirsên piraniya van bûyeran motor in. Li ser vî esasî, li parêzgehê biryara qedexekirina motorsiklêtan bi temamî di nava bajaran de hat ragihandin. Îro jî ji rêveberên trafîkê ya bajarê Hesekê Ednan Ramadan da zanîn ku ji destpêka pêkanîna biryarê de bi awayekî zelal rewşa ewlehiyê li bajar baş bûye. Her wekî sûcên bi sedema bikaranîna motorsiklêtan kêm bûye. Di vê fetreyê de jî tevgera motora nema bi şeklekî ew ê tu bêjî wek berê ema ceraim wan haliyen tiştek tune. Her wiha pişterast kir ku ev yek bersivdayîna rewşa ewlehiyê û sûcê ku ji ber wan çêdibûn hatiye dayîn. Meseleyê dawî de wek tevgerekê ji van motora re çêbû di hundirê bajar de. Ev motorana umûrê teşlîhê dikin wek umûrê diziyê dikin. Ji bo vî tiştî jî hevalê me yê esayîşê temîmek derxist hedra motora di hundirê bajar de. Ednan Ramadan bi bîr xist ku ne tenê mîtor hatine qedexekirin, lê di heman demê de lezqeya cama tarî ya wesayetan jî tê rakirin. Heval jî temîm ji bo wan derxistine. Ew jî hinek seyara hene ji van seyara meselê diziyê dikin ew jî meselê teşlîhê dikin. Em taban em gişî ne emimînin ema tiştin wilo jî hene ji bo meselê dewê zîno jî. Dewê zînon xeterîkê ser bajar û ser ya dirêj jî xeterî gelkî mezinî yanî. Hêzên Ewlekariya Hundirîn operasyoneke ewlehiyê da destpêkirin û di sisiyê Hezêranê de biryara qedexekirina motorsiklêtan di nava bajaran de ragihand. Tê payîn ku ji destpêka meha Tîrmehê ve êdî li tevahî parêzgeha Hesekê tevgera motoran bê qedexekirin.